Hêka dijber tê daliqandin. Hêkên tirsonek li ser milên xwe kursiya desthilatdar ya bi mîxan hatiye xemilandin hildane û diparêzîn. Xwîn rastî. Yê dibêje na tê daliqandin. Çavên cîhanê yên mirovahiyê beq bûne û bê berpirsyarî temaşe dikin. Birçîbûna desthilatdariyê, parastina berjewendiyan, bêdengbûn, serhildan û tirs. Ev hemû ji taybetmendiya mirovan e.